Selahdîn Sîno, Rêveberiyê Şarederiyê Gel li Taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Bi rastî demeke zêde zêde yanî ev tax rastî hin bûyerna tê û ew jî hilweşandinê bînayeke hat çêkirin. Cudatirî wê pir bînaye Avahî li bin wê de av çêdibin. Li taxê rê xerakirî ne. Xetê di avê pir xerabî ne. Ev jî sedem sedemî belkî tax rastî şerekî pir giran hat. Xerakirin tê de pir hat çêkirin. Biniyê tehdîdê biniyê tehtiyê sedî 90 em karin bibên tê de hat xerakirin. Niha tax di ewlehiyekê de jiyan dike. Wek beledî, wek şarederî daxtek pir mezin li ser me umurî xedemî heye. Helbet em jî bi erkê xwe re dibin di milî xizmetê de. Yanî çi paqijî dibe, çi çareserkirin yani teslîhî binyê tehtiyê em dikin. Feqet em rastî pir astengiya tên rastî di vê rewşê de, taybet taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê de, taxekî ji Helebê ye. Ev tax jî wek ku hemî dinya yanî agahî giştî giya, tax hîn di hîsarê de ye. Yanî hîsarekî dimnî hîsarê de Sûriyeyê giştî serf sihî pirsgirêkek pir mezin tê de heye. Serf sihî temdîdî xwe ê hîn kevin in e. Hemî xirabe ne. Ev jî dêhlê av gît bin bînawa kevê. Avayî ku hene gît xeterî de in bi rastî. Ji ber vê tê xwestin ku em vê serf sihî gî guhartin jê re were kirin. Belkî Salê çûyê hinek me hewl da ku em bigiharin lê gihartinê guhatî kirin 15%, yanî hîn 80% pêwîstî heye û derûrî ye, îsafî gerek were gihartin. Sebebek ji esbabê bînaya û gel di xeterê de ev e, yek ji sebebo. Yê din xetê di avê pir kevin in e, ew jî bin bîna de derê. Ew jî di bin bîna de derê. Ew jî guhartinên dixwazin xetê di avê kevin in e, wek firqê çareyê yanî heyanî ku em tişkî derbas dikin ew nêhêlin em derbas bikin, em zehmetiyê pir li hember wê tiştî dikişînin. Yanî tax di hîsarekî pir giran de ye. Niha yanî wek meşrûeyê merkez serf sihî û ê avê, xetê avê, niha serf sihî yê qirîcê ne û yê avê jî hew jî sekinî ne. Cudotirî wê wek înara bedîlê yanî niha meselen tax tedî kehrebe tune ye, em bêr tune ne. Me got em projekyonekî çêbikin yanî em înara bedîlê bînin ji bo zêde tariyê de nemînê. Ji bo daristana yanî ji bo daristana hin tax yanî cografiya xwe teng e û gel jî tê de pir kom bûye û gelê Efrînî jî yanî psîkolojiya xwe di dar û bara de vedihesîne. Yanî em dixwazin tiştiyekî bikin lê hîn sekînî ne. Ew rêyê ku di hundirî taxê de bi rastî gilî jî ji ereban pir tên ji me re. Rê di hundirî taxê de pir xirabe ne. Salê çûyî me hewl da ku em yanî hin rêyên ê sereke ê reîsî em zift bikin. Lê mixabin eynî mijar me nikanî derbasî taxê bikira zift ew jî bî asteng ji me re heya rûyê hirû.